Baş xwendekarên hêja û delal, îro dîsa em hev re ne. Em li vê dekê îro giyan dawiya beşê xwe yê duyemîn û giyan waneya şeşa li vê dekê tevgerên erdê. Beriya niha me erd nas kir bê çi ye, me li cem xwe naskirina çawa em cihekî nas bikin, em cudabûna demê ji cihekî berib cihekî bi nas bikin. Me evê de hemû tişt stand. Ana li vê dekê gelek carina tê bîra te tu dibê çawa roj û şev çêdibe. Va ana bi royî ne wê piçkî dî wê bibe şev li vê dekê. Ana em di payîzî de nine piştî demekê cime bi zivistan. Piştre wê bi bihar, piştre wê bi havîn. Ev tişt heme ev dikevin bîra te de tu dibê çawa ev çêdibe. Ne? Keve bala her kesî de dibêje ev çawa şev û roj, çawa va zivistan bû havîn, dûre bû ev tişt heme dikevin bala mirov de ne? Li vê dekê cîhana me digere. Cîhana me digere. Tamam? Ana li vê dekê avay ev goga cîhanê tamam? Cîhan digere. Lê em dihisin bi vê gera xwe. Vê gera cîhanê ana gava gi tiştek di teyarakê de be yan di tirimbêlekê be gi digere çik bibe mirov pê dihese lê li vê dekê goga cîhanê gava gi digere em pê nahesin. Di encamê vê gerê de, di encamê vê gerê de çi ceme derdikeve? Çêbûna demsalan de û a roj û şevê. Temam? Di demsal çêbûna demsala û roj û şev. Temam? Bala xwe bidînê. Li vê dekê ana ez bêjim havê de ana ev texta me rokin e. Ev jî goga cîhanê. Temam? Li vê dekê digere. Temam? Li vê dekê ana em dibêjin li vê de digere. Temam? Dema ana li vê dekê ne tenê cîhan li der dora xwe digere, li dora rokê jî digere. Li vê dekê ana em ê nas bikin van tevgera çî çi encamê wa jî derdikeve. Temam? Li vê dekê em bên di tevgerê cîhana me hene. Di don in. Tevgera rojane yan jî tevgera a di dua tevgera salane. Li vê dekê tevgera rojane ji navê wê xuya ye. Tevgera rojane. Ew tevgera erdê li derdora xwe. Bala xwe bidênê. Derdora xwe digere. Temam. Li vê dekê gera wê çawa ye? Bereva jî tîrkên demijmêrê ye. Tîrkê demijmêrê em heme nas dikin. Wilo digere. Ê tevgera erdê a li dora xwe çawa ye? Berevajî wê ye. Temam? Li vê dekê berevajî tîrikên ê demjimêrê ye, em jê re dibêjin tevgera rojane. Li vê dekê ev tevger ji çiqasî li gor li dora tewreya xwe digere, li her du çemsera derbas dibe, di çiqasî di bi dawî dike, di 24 saetan bi dawî dike. Temam? Di 24 demjimêra bi dawî dike a tevgera rojane ji navê wê xuya ye, rojane. Temam? Li vê dekê gava me got aniha ev roki li vê de ev cîhana me ye. Tamam erd e. Dema ku girok lê dikeve li vê dekê ev beşê ê em bêjin li hemberî rokê wê çi be rihnî be ne? Tamam roj be. Û ê aliyê dîtir çi be şev e. Tamam, li vê dekê ceme me got gava ge rok li vî alî dikeve wê vê de roj be, aliyê dî çi be wê şev be. Ne? Me got di ev tevger di çiqasî bi dawî dike di 24 demjimêran de bi dawî dike. Tamam, 24 saetan xelas dike. Ne? Çi encamê vê tevgerê hene? Çêbûna roj û şevê li vê dekê me got. Dema gava gi roj û şev rok li vê de dikeve aliyên himberî ê rokê çi ye roj e û aliyê dîtir çi ye şev e. Temam? Cudabûna demê. A dîtir cudabûna demê li cem me heye. Li vê dekê çawa cudabûna demê. Dema gava gilvê de me got rok li cîhanê ket ne li cem me roj heye şev jî heye. Tamam li vê dekê cem me roj heye û çi heye cem me şev heye. Gava dema em bêjin di zivistanî de tamam roj çawa ye roja me kin e tamam û şeva me çî şeva me dirêj e. Di havînê de roja me çiqas e ye? Roja me çilo ye, roja me dirêj e. Di lê şeva me çi ye kin e. Ana di dema gava dibi bihar gava em di o roj û şev dibin wek hev. Tamam? Li vê dekê a dîtir zîvrandina tiştên bi tevger. Çawa zîvrandinê tiştên bi tevger? Li vê dekê cîhana me heye ne? Ana me got nîvqatibir cîhan dikir dibeş tiştên bi tevger wek avê. Ana ew şepêlên avê, pêlên avê em dibêjin ew tiştik bi tevgerê ne. Lê vê de li nîvgirovera bakur gava gi digere bi aliyê ku de digere bi aliyê rastê dizire. Tamam ew tişt bi aliyê rastê dizîvire. Li aliyê nîvgirovera başûr bi aliyê çepê digere. Tamam wek ana em bêjin cem e tiştik dijî heye. Ba Li ba jî, li vê de ba li aliyê nîvgirovera bakur bi aliyê çepê li aliyê rastê yê, nîvgirovera başûr jî bi aliyê çepê yê. Tamam? Li vê dekê ev a zîvrandina tiştên wek em bêjin ê bi tevger yan em jê dibêjin hêza Coriolis. Tamam? Li vê dekê wek em karin Mînakê zindî jî bêjin dema tu fîşekê bavêje. Bala xwe bidin fîşekê li nîvgiro li vê de ev wek bêjin hatî lêkolînkirin çêbûye li nîvgirovera bakur gava ew fîşek tê avêtin bi aliyê rastê de dire. Tamam bi aliyê rastê dire. Dema li nîvgirovera başûr li kwê de dire bi aliyê çepê dire. Tamam ev a em bêjin vîvrandinê çitê ê bitevgere. Tamam vê de me got wek Şepêla hene wek avê hene jî û gelek em bêjin gelek tiştê mînakê dijî hene. Tamam li vê de enca me got encamê tevgera rojane çi bû? Çêbûna roj û şevê, cudabûna demê heye, zîvrandina tiştên bi tevger. Tamam li vê dekê a tevgera rojane me nas kirina xwe bê çi bû ew tevger gava dema ku cîhan li dora xwe digere di 24 saetan Wek em bêjin bi dawî dike çi cem e encam çi derdiketin çêbûna roj û şev li cem e çêdibû di encama wê de cudabûna demê li cem e çêdibû zîvrandina tişta. Em herin a tevgera salane. Tevgera salane ji navê wê xuya ye. Tevgera salane dema ku gi cîhan Me got ew li dora xwe digeriya a salane ne tevgera erdê li bi rêgehekî hêkeyî li dora rokê digere. Ana me got ev rok ne. Em ê bêjin texta me rok e, ev cîhan e. Min em li vê dekê jî cîhan her digeri jî ha. Digeri jî lê çi bi wek em bêjin bi li cîhanê jî di dora rokê jî digere. Tamam li vê dekê li wek xwe tevgera a rojane jî dike û a salane jî pêr dike. Bi çiqasî dawî dike li vê dekê ev em bêjin dema wê di 365 rojan 5 rojan bi 365 roj û 6 saetan de bi dawî dike. 365 rojan û 6 saetan bi dawî dike li vê dekê ev a tevgera salaneyî. Temam tevgera salane dema ku em bêjin tevgera a cîhanê li derdora rokê digere li vê dekê me got 365 rojan û 6 saeta bi dawî dike. Temam encamê vê tevgerê çi ye? Li vê dekê cem e ew jî sê encam in çêbûna her çar demsalan e, cudahiya a dirêjahiyê li vê de çêbûna bazinên germahiyê. Cuda çêbûna her çar demsalan ana me destpêkê jî got dema gava gi dibe biharî, dema dibe havîn, dema dibe zivistan çawa çêdibe. Li vê dekê ana li cem me cîhan dema ku gidigere em nas bikin rok tîrêjê rokê çawa dibin. Li vê de ev roka me ye ne li vê de cîhan e. Ev vê de ana vê dekê de ana me nas bikin xweşik xêzê me pehnayê. Li vê dekê ev nîfqat vir bû. Ev rêgeha kevjal e. Ev a kar e. Ev grovera çemsera başûr e. Grovera çemsera a bakûr e. Ev jî xala çemsera bakûr û xala çemsera başûr e. Tamam. Li vê dekê divê em bên gava dema gogirok li cîhanê dikeve. Tamam. Li vê dekê dema ku bala xwe bidênê çawa tîrêjê rokê hatine li vê dekê tîk hatîne li nîvqat birê tîk e lê hatiye. Di 21ê adarê de dema ku tîrêjên rokê li ser nîvqat birê dibin tîk li vê dekê çi ceme çêdibe li nîvgirovera bakur havîn e bihar e bigûrînin û nîvgirovera başûr payîz e. Temam di 21ê Adarê 21ê Adarê dema ku ge tîrêjên rokê tîk dibe li ser nîvqatbirê nîvgirovera bakur li cem e çi ye bihar e. Nîvgirovera başûr li cem e çi ye? Cem e payîz e. Temam, li vê demê de roj û şev wek hev in. Roj û şev wek hev in. Dema gava ana du bihar, ne? Roj û şevê me wek hev in. Temam, li vê dekê em herin dema gava gi tîrêjê rokê bibin tîk li ser rêgeha kevjal. Li ser rêgeha kevjal di 21ê poşbirê yan di tîrmehê de, 21ê tîrmehê de. Li vê dekê di 21ê tîrmehê de yan pûşbirê de 21ê Hizêranê jî em karin bêjin. Temam ji bo xweşik were zelalkirin. Di 21ê Hizêranê de dema ku tîrêjên rokê li ser rêgeha kevjal tîk dibin, nîvgirovera bakur ceme çi çê dibe? Dibe havîn û nîvgirovera başûr li ceme dibe zivistan. Tamam. Li vê dekê dema me got gi tîrêjê rokê di bi tîk li ser rêgeha kevjal di 21ê Hizêranê de, 21ê Pûşbirê de, 21ê Tîrmehê de ev hersî nav ê yek, yekê ne. Tamam. Di 21ê Tîrmehê de dema got gi rok tîk dibin li ser rêgeha kevjal nîvgirovera bakur ceme dibe havîn, nîvgirovera başûr dibe zivistan. Tamam. Li vê de dema gogê rêge li em bêjin tîrêjê rokê li ser rêgeha kar ana ne em bêjin cîhana me digere ne dema gogê dibi tîk li ser rêgeha kar li vê dekê rêgeha kar Ew jî di 21ê berfan de em bêjin kanûna yekê di meha yekê de ye 21ê berfan de dema ku rok dibi tîk li ser rêgeha kevşar li vê dekê li cem me dibi çi nîvgirovera bakur dibe zivistan û nîvgirovera başûr dibe havîn. Tamam? Havîn. Li vê dekê me got dema ku girok bû tîk li ser rêgeha kevja a kar ceme 21ê berfan de nîvgirovera bakur dibe zivistan, nîvgirovera başûr dibe havîn. Di wê demê de dîsa şev û rojê me çawa dibin? Şev ji rojê dirêjtir e di zivistanê de. Şeva me dirêjtir e ji rokê. Tamam? Ana em bên li vê dekê me 21ê adarê de Li cem 21ê Adarê bû biharî ne, di 21ê Pûşberê yan Hizêranê dibû havîn, 21ê Kanûna Yekê yan a Berfa jî dibû zivistan. Em herin di 23yê Rêzberê yan Eylûlê, 23yê Rêzberê. 23 rêzberê li vê dekê dema goge dîsa vê dekê dema goge rok dibi tîk li ser nîvqatbirê mane cîhan jî digere ne li ser erdê cîhan jî digere li vê dekê li ceme dîsa çawa bû tîrêjê rokê bûn tîk li ser nîvqatbirê li nîvgirovera bakur wê çi be ceme wê payîz be. Û nîvgirovera başûr wê li cem me çi be? Bihar be. Tamam, dema ku tîrêjê rokê di 23yê rêzberê dibin tîk li ser nîvqat birê li nîvgirovera bakur dibe payîz, nîvgirovera başûr li cem me dibe buhar. Tamam, li vê dekê jî roj û şevê me dibin çi? Wek hev in. Tamam, roj û şev her du dibin wek hev. Li vê dekê me nas kir ana çêbûna demsala çawa ye dema ku gi çîk dibe li ser nîvqatbirê di 21ê Adarê çi ye li nîvgirovera Bakur yanî li cem me ana em li ku de jiyan dikin em li nîvgirovera Bakur in li cem me dibe bihar li baş nîvgirovera Başûr dibe payîz di 21ê ê em bêjin tîrmehê de dema ku girok dibe tîk li ser kevijal li vê de li cem me nîvgirovera Bakur dibe havînî nîvgirovera Başûr dibe zivistanî. Di 21ê kanûna yekê berfan dema ku tîk dibe ser rêgeha kar li cem e nîvgirovera Bakur dibe zivistan nîvgirovera Başûr dibe havîn. Di 23yê rêzberê de yan Eylûlê dema ku tîk dibe li ser nîvqatbirê roj li cem e nîvgirovera Bakur dibe payîz û nîvgirovera Başûr dibe çi? Dibe buhar. Temam, li vê dekê ana me nas kir çêbûna her çar demsalan çawa ye, ana em herin li vê dekê cudahiya a dirêjbûnê, cudahiya a dirêjbûna ya roj û şevê, cudahiya a roj û şevê çawa çêdibin li cem me. Temam, li vê dekê ana me got dema got gi Tîk dibe di biharî me got roj û şev çawa bûn? Roj û şev wek hevdû bûn. Me got di zivistanî de şev dirêjtir ji şev dirêjtir ji rojê. Li cem me di havînê de roj dirêjtir e şevê, di payîzî de her du wek hev in. Li vê dekê naxwe me nas kir encamê tevgera salane a cudahiya dirêjbûnê a sisiya çêbûna bazinên germahiyê. Çêbûna bazinên germahiyê çawa çêbûna bazinên germahiyê? Sedema têkbûnê û nîv têkbûna a em bêjin tîrêjê rokê li ser erdê xêzên pehnayê li vê dekê li cem me ana gava gidema me got li vê dekê ev tîrêjên rokê li gava nîvqat birê dixin tîkin her gibjor dirin çawa dibin xwarî dikevêne dûrtir dibin. Li vê dekê me nas kirina xwe dema goge cem me tîk dibe û nîv tîk xwar dibe li vê dekê çawa çêdikin. Ana li cem me pênc çi pênc bazinên germahiyê li cem me pêk tînin. Temam li vê dekê pênc bazinên germahiyê li cem me çêdikin. Ana dema ku tîk dikeve li vê dekê me got nîv qatibirine. Em xêzê xwe pehnayên xweşik ana diyar bikin li vê dekê a me sereke a nîvqatbirê li vê dekê rok çawa yê ser nîvqatbirê tîk tê temam di tîk tê li vê dekê wê ev herêm çi be wê herêma germ be temam di navbera pileya a sifir heta sihî de Ev vê de çi ev herêm cem e? Herêma germ e. Tamam ji ber çi? Ji ber ku rok çi ye? Tîk tê li vê dekê. Ev herêm wê çi be? Em dibêjin jê re herêma tîk a bibûrînin herêma a germ e. Tamam ji ber ku çi? Ji ber ku Tîrêjên rokê li vê dekê ceme çi ye? Ceme tîk dikeve li her du aliyan ê bakur û ê başûr ji sifir heta sihî li ceme em dibêjin herêma germ e. Temam? Herêma hênik li vê dekê li ceme herêmên hênik ana bala xwe bidênê tîrêjê rokê li vê dekê tîk e. Piştre çi qasî weke em bêjin bi jor dire li vê dekê tîrêjê rokê çawa dibin? Xwar dibin. Li vê dekê ji pileya sihî heta şêstî Li cem me çi ye? Herêma hênik em jêr dibêjin. Herêma hênik ya bakur ana vê dekê û a vê de herêma hênik a başûr. Tamam herêma a hênik a bakur û a başûr sihî heta şêstî. Li vê dekê ev herêma a hênik li cem me dibin du beş. Tamam herêma hênik li cem me dibin du beş. Çawa dibin du beş? Li vê dekê ji sihî heta çilî Sihî heta çilî li cem e herêma hênik germ e. Hênik ya germ çima? Ji ber wek em bêjin nêzîkî nîvqatbirê ye. Di vê de tîrêjê rokê nêzî tîkbûnê tê a herêma em bêjin a hênikî germ e. Li vê de eynî wê jî aliyê bakur sih heta 40 dîse herêma a çiyê hênikî germ e. Ji sihî ji çilî heta şêstî Li vê de heta şêstî çiyê herêma hênikî a sar e. Herêma hênikî sar e. Ji çilî heta şêstî herêma hênik a sar e. Temam me nas kirina xwe ji vê dekê a destpêkê dema ku gitîk bi ser nîvqat birê ji sifir heta sihî li bakur jî başûr li cem e çi ye? Li cem e herêma germ e. A ji sihî heta şêstî li vê dekê ji ber ku xwarbûna Tîrêjên rokê ji sihî heta şêstî herêma hênik li bakur, herêma hênik ya li başûr, a hênik dibi di beş sihî heta çilî li cem e herêma a hênik a germ e û ji çilî heta şêstî herêma hênikî ya sar e. A aliyê bakur li vê de başûr eynî wê yê sihî heta çilî dibi herêma hênikî germ ji çilî heta şêstî herêma a hênikî a sar. Temam? Li vê dekê me nas kirina xwe her du herêm, herêma a em bêjin a talî herêma a sar. Herêma sar ji kuê de dest pê dike ji şêstî heta notî herêma sar e, li vê de çemser in. Ji ber çi? Ji ber xwarbûna tîrêjên rokê. Tîrêjên rokê hindik tênê yê, wek dibêjin xwar in, dûrî rokê dibe, li vê dekê dibe herêma sar. Temam pileya wê 60 heta notî ye. Li cem me em dibêjin herêma sar ji ber xwarbûna tîrêjên rokê dûrbûna wa jî jê li vê de herêma a hê a sar a bakur herêma sar ya başûr. Temam ji ber herêma a em bêjin tîrêjên rokê gelekî xwar in. Vê de me nas kir tevgera salane li cem me me got dema ku girok li derdora cîhanê digere, cîhana me li derdora rokê digere, di encama wê de ev tevger derdikeve di 365 rojan û şeş demê ji vê re em dawî dike encamê wê çêbûna. Her çar demsalan e, dirêjbûna demê, cudahûna cudabûna dirêjahiyê, çêbûna bazinên germahiyê, bazinên germayiyê jî me yek bi yek nas kir. Li vê dekê em bi hev re giyan dawiya waneya xwe ana em ê li vê dekê bi hev re pirsên nirxandinê çareser bikin. Temam? Ser rûpela 74 a vekin li ser pirsên nirxandinê çend tevgerê erdê hene û çi ne. Du tevger hene, tevgera rojane, tevgera salane. Temam? A di dua sedemên van diyardeyan rave bike. Çêbûna her çar demsalan çima? Di encama tevgera a erdê li derdora rokê çi derdikeve li cem e? Her çar demsal yani tevgera salane. Çêbûna roj û şev li gorî te ger tewreya erdê li ser rêgehekê tîk bûye dê çi bibe? Ger li vê dekê li vê dekê ana tewreya rokê cem e xwar dibe ne tîk ne divê ger gi tîk bibe çêbûna roj û şev wê çê bibe yan na? Na, ji ber çi? Ji ber tewreya wê xwar e. Temam, tewreya rokê gava gi a erdê gi çê dibe xwar dibe. A sisiya wêneyekê ji goga zemînê re çêke û guherînên zivistanî li ser dest nîşan bike. Ê zivistanî. Li vê dekê em ê bi hev re a zivistanî me got zivistanî kengî bû 21 ê ê berfan bû. Çawa bû? Rok dibû çi? Rok li kwê de tîk diket? Li vê de li cem e ev cîhan e. Nîvqat vir e, rêgeha kar e. Ev vê de grovera a bakur e. Rêgeha kevcal ev a başûr e. Xalên çemseran e. Tamam. Li vê dekê tîrêjê rokê Li kwê de tîk dikevin heta zivistanî be li rêgeha kar. Tamam? Ah li vê dekê. Ha ev e wêneya me. Tamam? Li ser rêgeha kar li vê de dibe çi zivistan. Li vê dekê dibe zivistan. Tamam? Em vê demgiyan dawiya pirsê xwe nirxandinê û di xêr û xweşiyê de bibînin.